Xêrhatina we dikim. Hûn gelkî bi xêr û selamet hatin diya Şehîd Diloma. Ji bo xatirê Serok yanî ev demeke dirêj e nahêlin ne mihamiyê wî hevdîtinayî bikin û ne ehlê wî hevdîtinayî bikin. Careke tenê bi telefonê bi birayê xwe re axivî bû û ji hingî ve te ehdariyê me ser nînin û diayetine gelekî ne baş heqê wî de derdixin. Hinek in ka mîtê tirkan e, ka ew metfûş in ji xê tirkî ve wê tiştên ne baş heqê serok de bêjin bi bi esabê me dileyîzin, nizanim yanî em dixwazin mafê mirova ser vî tiştî bisekinê ê dinyayê hiqûqil însan te dîtiye însanek 20 salê wî derbas kir ketiye 21ê dua de hê di hepsê de dinyayê çêbûye din însanekî ku 70 sal kirî wî diberdin yanî memnû e însanê zêdeyî 70 salî di hepsê de bimênê û a serokê me zêdeyî 70 salî kiriye û ne wî diberdin û ne wî ji wê hepsê neqilênin û her demekê wê diayetine ne baş gerênin hinekê bê wela krîza dil derbas kiriye hinekê bê rewşa wî ne baş e. Niza mîtê wan e, bi esabê me dileyîzin. Yanî wê wilo bêjin pêşî destpêkê heke miletê Kurd deynekê wê pêkên gelek cara wilo kirina. Wê pêşî diayeta derxin heke milet bê deng ma wê pêkênin. Û dîtin ku milet hemberî wa rabû û wî tiştî qebûl nakin dey nakin ser re diqevizin. Lê bes em dixwazin em ji hiqûqil însan dixwazin gum hemî herê hevdîtina pê re çêkê rewşa serokê me zanibê çi ye bes em ebeden ser vî tiştî narûnin û em vî tiştî qebûl nakin ser xwe ku hal û ser serokê me şiddet heye û te'de heye û serokê me ti carî miletê Kurd nema qebûl dike yanî sebreke me jî heye gelekî hiqûqê însan Tirka pêlê kiriye. Pêlê kiriye û ev dewletê dinyayê xwe kat dikin. Bêdeng in. Çima dengê xwe dernaxin? Qey hema ji me tenê re bêdeng in. Ji me Kurda tenê re bêdeng in. Wekî dîtirkê ku ku tiştikekî kûçik jê dibe dinya ser dirabê. Bes ev 21 salê serokê me di vê hepsê de ye. Dewletekê negotiye ev çi binpêkirin, ev çi hiqûq e, ev çi Dinyayê de kesî nedîtiye kes 20 sala di hepseke tenê de maye nîvê behrekê de, nîvê behrekê de. Bes em dixwazin tiştekî û serokê xwe bilênin, hamî herê cem, birayê wî herê cem, em vî tiştî dixwazin. Em dixwazin ji hiqûqê însan gosa vî tiştî bisekinî. Em vî tiştî ji hiqûqê însan dixwazin. Û em va tirka hemika şermezar dikin û heqaretê li wa tênin ku ev di heqê miletê Kurd de ev serokê cemî'ê dinyayê ne ê miletê Kurd tenê ye, serokekî însanetiyê ye, ê weke vî ye, tiştê vî serokî di alemê de kiriye kesî nekiriye. Yanî serokekî didê zilmê ye, didê newekheviyê ye, hevalê wekheviyê ye, hevalê heqiyê ye. Çima ev dewletê faşî wilo dikin? Çima Tirkê faşist ku hiqûqê însana pê bin pê dikin û tiştekî baş li cem wan nîne û dinya bê kir re û dinya bê his nake, ne his kirine û ne dîtine. Ka çima? Ji bo çi? Em dixwazin tiştekî ji rêberê xwe bibihîzin û acil mihamiyî herê cem û ehl malbatayî herê cem. Em vî tiştî dixwazin ji dinyayê sax. Em ji dinyayê dixwazin. Ê got dibêje mafê mirova li cem me hene. Ê dibê însanetî li cem me ye. Ka însanetî? Ka mafê mirova? Nîne mafê mirova. Bin pê dikin. Ji qîbelê me Kurda tenê ve bin pê dikin. Wekî dî ku yekî li dinyayê tiştek çê dibe heme dewletê alemê ser dikin. Bes hema di heqê me de tiştekî nabêjin. Di heqê me de hê gaveke baş neavêtine. Ez daxwazam heye ji mafê mirova acil ku daxuyanîkê tiştekî serokê me de derxê ew mihamiyî herê cem, ew birayî herê cem, xwayî herê cem, em vî tiştî dixwazin. Em di garê de bin ket, di garê de bin ket qehre xwe çû serê HDP'ê ve derxist, serê milet ve derxist. Yanî. Çi tiştekî ku bin dikevê serê milet ve derdixê. Çê qehra xwe serê milet re vale dikê. Niha jî kê demeke hatiya wextê Newrozê ya wextê tiştê me yî muqedes in vê diayetê derdixê ku moralê me bişkênê û me xemgîn kê û ji bo ku em kêfxweş nebin. Ka heta ne rast e bere da tiştekî derxê ji me re. Em vî tiştî dixwazin ji dinyayê. Çi gava ku bin dikevê çê tiştekî dî dikevê. Bi bin ket Selaheddîn Demirtaş girt, bi HDP'ê girt. Dîsa di garê de bin ket, dîsa bi HDP'ê ket. Bi miletê me yê Kurd ket. Yanî kîna xwe serê me de her wiha alet kê. Dîsa jî kê ji kîna me têr nebûa ev diayet li dûv serokê me gera. Yanî ti carî miletê Kurd qebûl nake wellahî tiştek serokê me bê bi hewil ke nêvî ji Tirkiyeyê şewitandin. Bem nebêjê wela ez ê bêjim weke wextê ku îdam ser danî dît bê Tirkî miletê Tirk miletê me yê Kurd çi kir û çi nekir. Hingî gava xwe paş re dayê. Vê demê jî tişt ne wilo derdixê ka heke bêdengên wê wê pêkênê. Wela ti carî miletê me qebûl nake. Em ti carî bi dayikê şehîda qebûl nakin. Her yekî tî dibînê ti kesî xwe ji bo nebiya neşewitandî, xwe ji bo serokê xwe şewitandin. Dema ku wela serok Kînyayê hatiye girtin, çend miletê me di wê şevê de xwe şewitandin. Hema daxuyanî cem serok nehatibaya, wî bi seda xwe şewitênî. Bes hema serok daxuyanî derxist ku divê miletê min xwe neşewitênî.